Ev demeya baş bînerên xweştevî xêrat nav bernama Hunera Hollywood li pişka Kurdiya Dengê Amerîka li Washington ez Herêz Xendan im. Wa heye Kim Kardashian şikayet li wê kiçê biket ku ard bi serê Kim de kirî. Kamêrê Dengê Amerîka digel Kim Kardashian axiftin li Hollywood. Kim berê demekê nêzîk li ser mehfîra sor bû ji bo reklama parfuma xwe ya nû ku qazanca wê diçît rêxistineka xêrxwaziyê ku li wêrê kiçeka genc kîskekê ardî bi serê wê de kirî. Her li wî demê Kim xwe pakiş kir û zivrî ve li ser mehfîra sor ku çend henek li ser kirin û pêkenî. Lê niha Kim wesa bi xende nemaye. Li dîv malperê TMZ, Kim niha divêt çend rojekên din li dadgehê şikayetê li vê kiçê biket ku bi zavkara parastina heywana ye. Wê ard li ser Kim reşt ji ber ku Kim çend cara cilûberg li ber xwe kirîne ku ji heywana hatiye çêkirin. Belê bîneran çend hunermendên li Hollywoodê jîna hevjîniyê pêk aniye. Lê ka temenî çi rol heye di vê çendê de? Rast e temen gelek giring e di evînê de. Her wisa di nav Hollywoodê de ev e tiştekê balkêş e. Çend hunermend û navdarên li Amerîka giringiyê naden bi 10 yan 20 sal ferq nêvbera temenê xwe û hevjînên xwe. Gelek kesa pîteka mezin da bi hunermend Mariah Carey ku 42 salî ye û hevjînê wê Nick Cannon. Nick 31 sal e ku 11 sala biçîktir e ji Mariah. Her duka niha kur û kiçek hene ku cimkin. Hemî dizanin ku Brad Pitt û Angelina Jolie yek jî herî hêztirîn peywendiya hey di nav evîndarên Hollywoodê de digel yek. Her çende jîna hevjîniyê pêk neaniye, wan şeş zarok hene û ferqa temenê wan 12 sal e. Lê her dem wefedar bûne digel yek. Demê Megan Fox hevjînê xwe akter Brian Austin Green nas kirî, wê nezanî ew akter bûye di bernama 90210. Ji ber ku ew zarok bû demê ew bernama hey û Green navdar bûy. Lê niha hevjînêt yek in û 13 sal nêvbera temenê wan e. Tom Cruise û Katie Holmes li sala 2006ê jîna hevjîniyê pêk anî. Lê her çende Tom 49 sal e û Katie 33 ye, ew 16 salên nêvbera wa giring nîne û jiyaneka edetî digel kiça xwe Suri diborînin. Michael Douglas ku teme 67 e û hevjîna wî Catherine Zeta-Jones 42 salî ye, 15 sal nêvbera temenê wan e. Li dîmahiyê Warren Beatty 74 sal e û hevjîna wî Annette Bening 53 ye, ev e 20 sal e digel yek dijîn. Diyar e ku evînî bi van navdaran giringtir e ji temenî. Nûke jî demê peyamên Kurd hat. Victoria Beckham mikur hat ku gelek werziş dikir piştî kiça xwe Harper aniye ser dinyayê. Heta bû rê û risma Fashion Week li New York amade bit, Beckham got ew şeş care di heftiyekê de dibeziya. Piştî bernama jiyana rastî The Simple Life, Nicole Richie niha gelek serkeftî bûye. Ew gelek saxlem diyar e û cihê xwe dîtiye li barê fashion. Ku endameka biryardera ye li bernama Fashion Star li ser kanala NBC. Ew kesê hatibû birîndarkirin ji ber otombêla Lindsay Lohan ku Lohan piştî xwe lê dayî ranewistayî û çûyî, daxwaza 100,000 dolara kiriye. Lindsay vê yekê qebûl naket û divêt ew şikayetê li wî biket eger zêdetir arîşa bi wê çêket. Sinûkî xwe amade diket bibêt dayîk. Bi pêlavên panî bilind ew erebaneka bîbîka pal didet, hemî dizanin sinûkiya vê hemiyê tomar diket bo bernama jiyana rojane bi navê Jersey Shore. Halle Berry ji bo kiça xwe Nahla li xwendingehekê digerêt li bajarê Parîsê. Diyar e Berry dixwaze di demekê zî xwe amade ket bo jiyana xwe li Feransa digel dezgurê xwe Oliver Martinez. Ev e jî bernama îro ya Hunera Hollywood li pişka Kurdî ya Dengê Amerîka. Heta heftiya bêt her şad û bextewer bin.